ئاگادارییەک لە زناکۆوە بۆ ئازاد 1760. برادەران ئاگادار بکەرەوە زەماوەند بکەن. وەختێ me guh lê bî êzgeyê devera Silêmaniyê û çar qurne û raniya wa dest bi serhildanê kir xelkê wêrê me ji xelkê derkarê şiûr pindê kir em dest bi serhildanê bikîn çunke xelkê derkarê heş zulmê û zordariyê nedikir daîme xwe hesid kir xwe azad bike tij destê dijminî xaseten şoreşa berê ji Zaxo dîsa bi serperiştiya xelkê derkarê hat rizgarkirinê û vê şoreşê ji serhildan dîsa hat vê derkarê dest pê kir hat vî xanî ve me kombîn kir dozdey heyva sê me got subehî saet çarê Em ê li dam û dezgayê Hizba Bihzdîn li Derkarê bi serperiştiya Şehîd Sadiq Emer Salihî me kombîn kir li mala Kak Seîd Ebdullahî me xwe kir sê mehwer sê mefreze. Mefrezeyek bo merkezê merkezî û nahiyê, mefrezeyek bo asayîşa Emna hikûmetê û mefrezeyek bo rêkxirawa Hizba Behs. Derdê welat pir giran e, jê re divê jîr û zana, mêjî û ziman Ew bi xwe serhildana 91-ê Her ji bîdayetê 53 ji Ranya dest pê kir. Serhildanekî cemahîrî bî amê Kurdistanê û her helbet em bêjîn nebêjîn haziriyek hatibî kirinê ji qîbel Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve. Serhildan 13 ser çardê li Zaxo Ji nahiya Sindiya ji derkarê dest pê kir. Êvare saet dorê pêncê bî, çar û nîvê bî, pêncê bî heta mexreb nahiya Sindiya hat rizgarkirinê. Li gel lîwayê Şeranşê û Qesrokê û va menteqa mexreb li Zaxo dest pê kirin. Ev serhildana devera Behdîna Ferq bî ji serhildana devera Ranya û Silêmaniyê û Erbîlê. Çimkî vêrê wek me dîte serhildanekî cemahîrî bî. Hazirî helbet wextê 12 13 roja li Kurdistanê serhildanê dest pê kire, xelkek hat şarkirinê. Îhtîmal heye cab hatin û çûn û filan tarîxê lazim e serhildan hîn bikin û hosa. Serhildanê dest pê kir, serhildan bera pitir cemayîrî bî. Ew yanî tedarik û ew rapêça wî xelkê hingê ne ya berî 88-ê bî. Yanî berî enfalê bî. Her çi hindek cevê ew dî hebîn bes me hemiya hesed kir ku wî çekî hilgirin û bibin yanî dest bavênê harîkar bin lê ciyê me û taqeta me rê nedida. Heke xwe bîra min e hindeka neyê hindê bî ji dest bavêtin sîlehî bes çimku hebî çû geleka digotî ka tu sîleha xwe bîne bide min meselen evê sîleheye ne misteed bî sîleha xwe bidet êkedî bilanê biçîk ji bitin bi xwe çû pêşê û harîkar bî bû nehêlana dijminî. Hal hal nivê dikanê min bi xwe nivê dikanê arpêş deyna Miqerrê şurtê, merkezê şurtê, ê nahiyê û şurtê. Ew tabi'ê min û Kak Seîdî bî, merkez tabi'ê me bî. Me hal vê hal vê dirê me deyna nik vê vê dikanê. Heta vê gavê jî bareke cihê wê heta vê gavê jî diyar e li merkezî. Xîlalê du saeta da em merkeze û û dahêra emnê û û rêkxirawa Minazma Hizba Behs me standin. Xîlale du saeta de ha heta vê gavê jî beyane cihê arpêça me ewa he. Hew erdê hî reş e hî. Ev çenda hî pina reş çêkire. Ha arpêç ji dire me deyna ha me li wî dide. Ha li vê dide. Cihê beyanê. Bê buharê gul pişkivîn Çol û çiya û dilê birîn Dil û navê mîtkiya û girîn Kanî welat û ala rengîn. Heke bo xelkê carekê xweş bitin bo me du cara xweş bî ku tiştek bî me çimku nexweşî dîtibîn me zilm û zordariya Be'siya dîtibî me qel'a nizarkê dîtibî û bi herkê tiştekî gele gele xweş bî bo me. Wê şevê bîra min e ku saet çarê dest pê kir ez biçûk bîm her çende min beşdarî nekire ku kindeka bêjim me ho kirî û me ho kirî bes hemî kes û karê me bîn demê ser wan miqeratê hizba behs da girtî û ji nav birine bo me rastî rastî heke behsê Newrozê tê tin kirinê rojekanî li dev me ew roşiyanî bî yane hêlana kelha diktatoriyetê bî û serhildan bî Ji bin destê zilm û zordariyê berew azadî, berew demokrasiyetê û berew gehiştina umêdê xwe wek miletê Kurd. Wextê me rizgar kire derkar ew êxsîrê me girtine me înan here me piştî hingê berdan. Me efî kirin me berdan û. Gelek jî hatin êxsîrkirinê ewî kurd bîn berdan. Ewê dî yên di zubat bîn zabitekî li vêrê hat kuştinê çend cindiyek birîndar bîn û evê dî jî behsî berî serhildan dest pê kir pê hesabîn gelê jê revî jî bîn gelê jî mabîn. Bî mexreb mexreb em bîn du hise Du, du, du bere yanî qismek çûn bo lîwa Qesrokê û şeranşê lîwa Qesrokê li wêrê bî û mefrezeyek ez bi xwe çûm bo Hîzawa û heta Girikê û Darhozanê em çûn şûrê ve em neçûn ma pîviya xelkê Zaxo ve. Wextî de berî serhildan dest pê bikir hindik name ji qîbel qiyada Yeketî Niştimanî Kurdistan ve li Kurdistanê hemî hatibîn tewzîekirinê. Belê mesela çekî çek zehf bî. Dewley serê pêşmergê daxilî, me digot çete ne bes pêşmergê daxilî bîn. Belê cemahîr hindiş hindiş rejîma Iraqê aciz bîbî, hindiş behsiya aciz bîbî, hêcetek hebî viyana rabin ser xwe xwe bidin kuştinê ji ser xatira miletê xwe. Bi rastî heke em bijin tirs nebî tirs hebî. Tirs hebî wextê digotin heke ser negirt heke hat û meselen em ser neketin çi pêşmerge ji derve jî nemaye. Em ê kî ve revin, em ê çi kin. Bes tiştek bî ku gulê bî êzgê dengê gelê Kurdistanê got ev Ranya dest pê kir li pêncî heyvê û Silêmanî û Hewlêr û ev menteqe yanî ev û Silêmanî û ev menteqê henê hatin azadkirinê. Vê çendê wek germ û gurriyekî hebî ku yanî umêdek hebî dê bi ser kevin. Em berew bo Hîzawo û heta Girikê û Darozanê çûyîn. Me li xelkê Zaxo ji saet dozdeh şevê wê şevê lê da heta roja dî saet nehêş nûka rizgar kir xelkê Zaxo. Taye tu menteqê de. Ka vêca çî şehîd û birîndar wa hebîn em em nizanîn em ji nûka roj çûyîn harîkariya wa. Heger ez bêjim te çi hizba çi kes nehatit Zaxo da xîlalê zbûekê bes xelkê Zaxo bîn. Piştî zbûekê her. kesek layingerê layen layenekê bî. Em wek yeketî berî kesek bêt me miqer li daîra zîraê li Zaxo vekirin. Piştî sboekê Berêz Mam Celal Sûriyê derbas bî em şoyîn pêş ve. Xelkek hat kom bî bi deha hezar xelkê Zaxo kom bî wekî newa heflekê bo Mam Celalî deyna. Mam Celalî jî tekîd kir pêkve jiyan, tifaq bo xelkê Zaxo axift. Teqrîben heftiyekê deh rojeka mal Zaxo. Piştî hingê hat bo Duhokê û bo rexê wî çû. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîbiyê Min besa ji vê siyatiyê Berêm keta bêbariyê. Heza hemî kesê her her kurdekê yanî çimku me wekî medrese malê de dey baba wisa biçîk perwerde kiribîn ku evê henê dijmin e vê henê taybetî Saddam hemî hema her cihekî hebî digot evê henê cemaetê Saddamî ne û Saddam e digot esker evê he Saddam in. Hemiya hez hebî ku ji bin destê vana azad bitin. Her kesekê pê çêbû ya me hemiya hez hebî em dest bavên sîlehî û raperin wekî sola dibêjitin yanî serhildanê bikin dijminî ji nav bibin ku tiştekî gele gele xweş bî bû me cejna hemî cejna xweştir bî ji Newrozê xweştir bî çimku ev Ev e bî li dev me rojeka nî Newroz Newroza me ev e bî. Bê buharê gul pişkivîn Şol û çiya û dilê birîn Dil û navê min dikew girîn Kanî welat û ala rengîn. Eger Hizba Behs dîsa dozdey heyva sê li dîsa hal vê dirê bit û ez dîsa pêşmerge bim. Ev fikre ji serê min de bit û ya hingî ji serê min de bit. Ez ê vê serhildanê kim, xwe dim kuştinê bo miletê xwe, bo wek vê gavê dîsa ez rizgar bim ka çawa min xwe da kuştinê hingî ne melîm bî hikûmet şiya biya me. Nifirqel za xwe bîne melîm bî em da biyana ber topa we wadî. Bes me kuştina xwe dayna ber çehevê xwe, me got bila kuştina me bit, jiyara xelkê me xweş bit. Vê gavê jî eynen heke wesa bit û sala 1991 ê dozdeh heyva sê bêt ve ha ha vî merkezî ez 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 bim, ez sax bim dîsa ez ê eynen xwe gorî vî miletî kim, dîsa ez ê eynen vê xebatê kim. Ev e bên ser hukmî û an hindik dê Hindik dî bin ser hukmî. Ew tişta xweş ew bî, ew tişta xweş ew bî, wextê Mam Celal Sûriyê derbas bûye xîtab li Zaxo daye û û tekîd kire xelkê me tifaqê di nav xwe de çêkin, efiya am berê Kurdistanî da kê çikire heta noke efiyeş noke pê ve kaxaza reş me avêt yekî spî rakîn û ew ji hemiyê xweştir ji ew bî Sê cara Sedam Hisênî efiya am bo Iraqîya da ma eda Celal Talebanî. Mam Celal çû rûnişt ser kursîka wî û emrê edama wî derê xist deyna ber sîngê wî gotê tewqî ke gotê ez tewqî nakim ez nehatime xelkê edam bikim. Ev ji hemiyê xweştir. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîbiyê Min besa ji vê siyatiyê. Serêm kete bêbariyê. Kuro laho welat xweş e, me jê bar kir rojê reş e. Dijmin sotay wek ser xweş e. Zilm û zorê me de meşe. Bê buharê gul pişkivîn, çol û çiya.